Gefên Tirkiye dijî herêma Kurdan li bakurê Sûriye li sinûrê kantona Efrînê ranawestit. Serokkomarê Tirkiye dibêjitin piştî Efrînê hêzên me wê rûyê xwe bikine Menbicê û heta Qamişlo û eger pêdivî bit bo bakurê Iraqê. Astenga hember Tirkiye li Menbicê û tevaya Rojhelatî Firat hebûna hêzên Amerîkayê li dema Rûsya çira kesk bo Tirkiye helkir da derbasî Efrînê bibit û eve wekû hevserokê berê yê PYD dibêjit. Em ji Rûsya bêhêvî bûyn, ji ber ku hindek soz dabûn li dema ew hatin Sûriya li ser daxwaza rejêma Sûrî bû û soza parastina xaka Sûriya dabûn. Niha Tirkiya devera Şehba û Efrîn dagîr kir û Rûsya çi nekir, ewa çira kesk bû Tirkiya hel kir û eger Rûsya eve nekiriba Tirkiya jî nedikarî. Salih Mislim di konferanseka rojnamevanî de li paytextê Swîdê rexne li welatên endamên NATO li ser bikarînana çekê NATO dijî Efrînê girt û tekez kir ku berxwedana YPG wê li Efrînê berdewam bit. YPG di berdewam in û dê berdewam bin, lê şêwaza şerî êdî dê cuda be. Li şûna şerê rasta rast ew ê bo şerê partîzanî guherin. Ez bawer dikim ew dê serkevin. Siyaseta Tirkiye û bi taybet li Sûriye û hêrişa bi ser Efrînê mijara konferanseka bilind a welatên Yekitiya Ewropa bû piştî sedan hezar sivîl ji Efrînê revîn. Di konferanseka hevbeş ya Wezîrê Derve yê Elmanya û Wezîrê Derve yê Holanda got. Me helbet li ser rewşa nexweş ya Efrînê axift û rewşa mirovaniyê li wêrê û em qayil in ku divê Tirkiye pêgiriyê bi qanûnên nêvneteweyî biket. Biryareka Civata Ewlekariyê bo ragirtina şerî li Sûriya heye û Tirkiye pêgiriyê pê naket. Serokê Fransa Emmanuel Macron got, piştî kombûna Civata Ewropî, ew dê digel Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan bi telefonê baxivin û bidine zanîn eger Sûriye di nav şerê navxweyî de ye, ev e bi wata hindê naêtin destêwerdanên dijî qanûna nêvnetewî lê bêne kirin. Tirkiye li hefteya borî ragihand, ew û Amerîka derbarê Minbicê yê rêkeftin lê Wezareta Derve ya Amerîka red kir. Ev cihê pêkenîn e. Çi rêkeftin çê nebûyne. Şandeke hevpeymaniya nêvnetewî bi rêberayetiya Amerîka seredana Minbicê bo piştrastkirina xelkê sivîl kir. Daxuyaniyên Tirkiya dijî Minbicê gefên rêbirîbûna her du welatên NATO bi xwe vedigirin. Xalid Fettah, Dengê Amerîka.